Di hilbijartinên şaredariyê de tê raya xwe bidê kîjan partiyê? Yanî aha tu eyb nake tu wê pirsê ji min dikey. He? Ez jî vê cewabê bidem. Ne eyb e. Yanî aha rengê min kîj partî ye? Tu zanî? A wextê tu ez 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 deme ez deme demê. Yanî ez nikarim hemû tiştan bêjim ji bona ge heke mirov fam bike ji bona gele tiştan em ê di. Ez ê raya xwe bide Dem Partiyê. Çima Dem Partî? Ku ewa me temsîl dikin. Başka çi kes me temsîl nake. Mesele ev ye başka tune. Wela ez ez keyfa xwe me. Ez zan me demekî. Keyfa te kîjan dixwaze? Ê dixwazî din keyfa min ya min dixwazî deme xwe. Ya te kîjan e? Ya min kî jî bê ez zanim. Dikarî navê jî bêjî? Ne nabêjim navê. Çima nabêjî? Nabêjim. Wela ez nabêjim ê go ez zam me kî. Tê bidê kî? Her neyse partiya me heye sona berê de heta nan partiya xwe nas dikin. Ez zanim. Tamam kîjan e? Ez nabêjim. Ew ya paş e. Ew wijdan olarak. Erê? Wala ez ê bi rihê xwe deme xwe. Ya te kîjan e? Hede. Dem Partî. He. Tê çima bidî Dem Partî? Ê wala ya ez ê demê wî. Ez ê raya xwe bidim Dem Partiyê. Ê Dem Partî partiya me ye, îrada me ye. Mecbûr in bidin partiya xwe, em ê başka bidin kê? Başka çare tune. Heta em hebe Dem Partiyê, başka jî tişkî cuda nafikirim. Yanî ti partiyê nafikirim. Yanî ne samîmî tên ji ber min. Wala hela bellî nîne. Çima? Bellî nîne hela em qerar nadane em bê qerar im. Ez nademe kesek jî. Em em a nade em aciz bîme. Xwedê rehiya xwe deme kî kiş xwe belû ye. Kîjan e? Kiş xwe belû ye. Tamam navê dikarî bêjî? Navê dikarim ev ez navê va xwe. DTP ya kî ye? Dem Partî. Dem Partî ye. Tê raya xwe bidê kîjan partiyê? Ya xwe deme xwe. Ya te kîjan? Ya me Dem Partî. Tu yê bidê kîjanê? Em gele siyaseta ew nakin, begem nakin. Yani em begem nakin, em hez dikin. Ama mecbur em Kurd in, mecbur başka çare me çun. Yani tu yê bidê kîjanê? Em em lene Dem Partî em em dikarin bidin cihêdî. Ama ama bîna gotina me jî nakin. Ez bi dema xwe. Ya te kîjan? Ya min ya ez im. Navê wê dikarî bêjî? Navê wî ez im. Navê partiyê? Navê partiyê ez im. Navê partiyê ez im, ez, ez. Ez dema xwe, bi te xatirê we. Dem Partiya zêde nîne. Deriyê xwe bidim xwe. Ya te kîjan? He? Ya te kîjan? Ya miletê azad kîj ke ya me ev e. Navê partiyê jî dikarî bêjî? He? Dem Partiyê. Her dem dê bi ser kevît. Berxwedan jiyan e. Ez ê îsal raya xwe name tu kesî. Çima nadî? Bi kere tay nadime tayîp kesin. Yê din jî vê gavê çekî me ew e yanî muama ye yanî ez ka demekê mesela yê çi bo me bikin yê ji wanê re çi bikin ji vê helqê re çi bikin. Tu yê bidî kîjanî? Ra me DP re. Dem Partî. Evet. Dem Parti. Dem Parti çünkü en azından em ra xwe dine xwe. Yanî qazanç nekin jî, qazanç nekin ne îktîdarê jî rame ya me. Rêya xwe? Wallahi ez qerarsızım. Çima? Qerarsızım yani ka ji bo me kî çi dike kes tişkî nake. Dem Partî. Ji bona çi Dem Partî? Em ê riya raya xwe de nexwe. Heker qana me bozik bît, xerab bît em ê raya xwe de ne başka partiya. Eger qane bozik bît. Em evê neşin bêjin bila ev me mînetin. Ji me jî nabêjî? Em memûr in em neşên. Tabii ki Dem Parti. Başka memnun de ne ki? Evi hatta niha ku evi evi de niha dana çi menfaat dit hatta ne ama ya zaten daim em de Dem Parti Dem Parti yine serkeftin ya ya. Dem Parti. Daha demokrat, daha ekoloji. Bunu hem denen Dem Parti yani alternatifi Dem Parti tünü bu aneda. Hiç kimse. Nadî kesî? Na valla. Ne ne bi Xwedê em nade. Em bidine Dem Partiyê. Çünkü Dem Partî partiya me ye. Em ji ser serfiraz in ser partiya xwe. Em bawer in kî dîsa jî her dem em ê dîsa qazanç kin. Yani ya rastî jî ev e. Ev tê xuyayê. Çünkü em memleket memleketê me kurmancan e. Kurd in em hemû jî. Bi kurdinya xwe jî em bi serfiraz in. Partiya me ya Dem Partiyê ya partiya me em ben em nadin AKP em Kurd in. Em zanî kanê em ji kî ve hatine kanê axa me kîşka em dizanin wan em yê Dem Partiyê ne. Erê wala ya me Dem Partiya Dem Partî heta ku mirinê. Herkes der heya xwe de te mirofê xwe. Be herke ez ya xwe me mirofê xwe. Deme hey deme xwe. Ya te kîjan e? Ya min kî bi te zanî kî. HDP Dem Partî. Çima Dem Partî? Dem Partî Dem Partiya me ya. Dema HDP. Dem Partî. Dem Partî. Em jî Dem Partî her zaman jî Dem Partî. Wala raya me belî ye min dana Dem Partî. Dem Partî çikî em înkara xwe qeyb nakin. Heta wê gavê jî me daye partiya xwe, em îsale jî dane partiya xwe îsale. Ez ê raya xwe da bêjim ma ve belî nîne ez deme dem Partiyê hema em dem Partilî ne başka partî heye. Dem Partî hema Wanê da bütünê Kurdistanê de dem Partî ye. Em wî de ne bi dem Partiyê. Em gel dem Partiyê ne û serkeftin jî dê ya me bît. Çend eziyetê me hebin cayê dê serkeftin ya me ye. Tu yê bidî kîjan ya partiyê? Eyne ye gotina eyne ferman heval gote ez ê eyne bid 40 sal e tizîta me eve ye eve ye. Raya me ye. Dene Dem Partî. Em dane xwe. Ya te? Dem Partî. Partiya me ye. Partiya me nêzîkî me ye yani Kurd in. Tu yê bidî kîjanê? Ez jî me Dem Partî ye. Heta menî jî Dem Partî. Ev me demê da. Çima Dem Partî? Dem Partiya me ye, miletê me ye, me savûmîş dike, xebatkar e. Em nane diza da, çeqala da. E tabii ki dem, tabii ki. Beriya her tişt. Yani dem. Çünkü dem sadece partiya Kurdan ne. Partiya gelan e. Partiya Kurdan e, partiya Tirkan e, partiya Elewiyan e, partiya Sünniyan e, partiya ne. Partiya her kesekê. Her kesê kucaklamış dike. Lazım e her kesekê rayê xwe bide demê. Çünkü ez çawa bêjim mesela ew Kurdekî UK bêjim ez dînê xwe nas dikim, ez îmana xwe nas dikim, ez şerefa xwe nas dikim. Lazim e rêya dem Partiyê nas bike. Çimkî zaman ne zamanê êdî berê ye. Yanî ew partiyan zatê bo me çi bike ew hemû boş in. Ji gorî min, gorî min mesele rêya dîna min, baweriya min, şerefa min, namûsa min rêya Kurdîniyê de derbas e. Be hinde re'ya min re'ya dem Partî ye. Berî her tiştî gelek spas dikim. Em ê dene xwe hemû. Ya te kîjan? Ya min kî be ez zanim ya min kî şike. Ma ya min kî ye? Ma tu nizanî ya min kî ye? Belê wala tu zanî kî ye. Navê partiyê dikarî bêjî? Ez zanim dem dem partî ma. Ma qet Tirk di rehiya xwe de ne me. Tê bidî kîjanê? Ya dema demê dema kî? Yo dem partiya me ye. Partiya Kurdan e. Partiya me ye. Gelecawa me ye. Heqê me savunmuş diket. Em bo çi nedenê? Ew ê nede te zaten dîn îmanê wî çi nîne. Nedana kesî. Çima nadî? Boş e. Na kê boş e. HDP. Dem Partî. Dem Partî belê. Ji bo çi Dem Partî? Partiya me ev e. Hemû zamanan em dene Dem Partî, Dem Partî. Hem Kurd in em ê dene Dem Partî. Dem Partî. Çima Dem Partî? Ya çima Dem Partî? Partiya me em ê dene Dem Partî. Eray naxebitînim. Çima? Naxebitînim. Demê ve em partiya me em de partiya. Em ê bine Dem Partî em ne kî de? Başka kes heye? Kesê ketiye her xwe da ye. Em ê bine Dem Partiyê de. Em Kurd in em ê bine Kurda de. Başka em ê bine kî? Yekê ku çavê me jê bire tune ji xwe. Em ji xwe ji wan re deyndar hîs dikin. Dem Partî. Çima Dem Partî? Çünkü partiya me ye. Abla Dem Partî. Dem Partî. Dem Partî ya me ye abla. Partiya me ye. Tu yê bidî kîjanê? Dem Partî. Min reya xwe dane Dem Partî bişe. Ev e ciyê Dem Partiyê zaten. Qela Dem Partiyê ye wan. Em başka çi partî duşmîş nabin zaten. Me hin heyata xwe CHP desteka Dem Partiyê neba heyata xwe belediyecilik dîtiba. Heyata xwe netewte lê. Îca ew ji vê kerê ew ji pişta xwe da me. Ema Dem Partî ye. Tu yê bidî kîjan? Eyn Dem Partî, eynî, eynî. Partiya min belî ye. Kîjan e? Partiya min HDP. Dem Partî ye. Deme Dem Partiyê. Ez ez Kurd im. Ez Kurd im bo zimanê xwe. Wele belî neylo. Çima? Wisa. Qe yek hebî jî vegem nakim. Ez ya xwe dema başka HDP mesela Dem Partî îro. Me dene kî? Em dene xwe. Bes tiştek dê heye. Partiya me ye. Em Kurd in Dem Partî ne. Em Kurd in yanî. Dem Partî. Dem Partî partiya me ye. Partiya me ye, partiya Kurdan e. Wala ez ê raya xwe bime HDP yanî Dem Partî. Belê. Çunkî Dem Partî ya me ye. Em dixwazin ku merivê me em kê hez bikin bira ew na me yönetmiş bikin. Ê me Dem Partiyê, Dem Partî daha çêtir e. Hinda qe di sala milet hemî dete Ak Partî Ak Partî bo çi kiriye? Ka çi îş kiriye? Yê wîjdana we hebît, îmana we hebît gere dete Dem Partiyê. Yê bê îman jî bê wîjdan jî bila dete kê bila dete we. Yanî vê gavkê ezmanê me hemî erda ya sax e. Ne bila xwe dem lê mesela Wanê de xeber de. Kara min lê Trabzonê, Artvinê, Rîzê heke te şiya tu xeber day, ku te xeber dî dil min vî dan. Ez jî dideme Dem Partiyê. Xêrxiz nîne, dirust e, rast e, terefdarê miletî ye, hec diziyan, şeytaniyan filanan naket, ayrım qayrimê naket, ji ber hindê em dene Dem Partiyê. Era qulamiş nekim. Çima? Na ez nekim. Çima nekim? Re boş e lo. Çi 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 ne tu nabînî. Hemû xirabiye çi ye? Vallahi caziyet zanmay demek. Tevde kê? Ha zanmay demek. Kê? Kê bidî kê?